Silav, min kemî careka dî bi xêr hatin bi YouTube channelê min ê Kurdî. Ez nûka li vê rêşim da bûm vîdeoyekî çêke min çira berî nûke çênekiriye. Yan jî min carekê bûm ku taswîr kiribû piştî ku ez xilas bûyim û min ser kire materyala xwe ku da edît kem yan jî ku da montaj kem. Sekemê deng nebû çimku bateriyê di semawa min nemabûn û min nezanîbû. Vêca min ew of course share nekiriye lingo. Vêca nike careka dî rêniştîm û ez dê bûm ku careka dî taswîr kem bibe. Ew tiştê ez dê nike bûm ku taswîr kem ew e ka çi çanta min daye, çanta destî ya rojane. Ev e cûrê vîdeoyeke gelek beauty vlogger yanî YouTuber ne bes beauty bes agleba yani YouTuber yê kiçik taybet vê vîdeoyê çêdikin çunku gelek ev bizanin ka ew çi tişte çanta mirov de çi te mirov nî dide gel xwe rojane so ez êm gebûm bû çêkim û ez hêvî dikim dilê hingû bît û yeah stay tuned heke te bizanî ka çi çanta min heke em hazir bin em dûnike dest pê kin û dê sekîne ka çi çanta min e destî de ye. Ez ewlî bûm ku behsî çandê xwe bikim, min eve şinîka kirî li Zara, gelek şin ku pisyara min kirî piştî ku min outfit tavsîret xwe dayîne xwarê vê dîmekê ser Instagram. Geleka pisyar kirî ku min ji kîrê kiriye, ez hemî gava ew tişta dikeme ber xwe axla bi cara ez di dokumentê de çê dikim yan jî di bin tasîrê de yan jî eger em çine di blogê min de de hemî gava details bînin bo her outfiteke ez dikeme ber xwe. So. Çanta wekî min gotiya Zara e. Ez dibêjim gelek şin dizanim ku ez gelek her çantê hosa yê piçekê req dikim. Çunku ew çantê nerim nizam ya ji min ve tiştê mirovî te de berze dibî zehmet e mirovîn te derê wisa. Û wekî dî jî bo êka wekî min ku hemî gava kamîre vê û gelek çet wisa vê yê hosa. Perfect. Heke mesela me carekî biçime erdekî şîna ku çanta kamîrê xwe bem eşe ma xwe me bêre da. Min ew hizir jî ekirî ji ber wê çantê. So em dê nûke dest bikin ka çi divê re be. Tiştê ewilî mobîla min e ku hemî gava digel min heke xwe çanta digel min nebî jî mobîla min her û her û her û her ya digel min. Gele şûlê min ser mobîla min jî tete kirin ji ber hindê mobîl hemî gava ya çanta min da. Çanta bi çê bît ya mezin bît mobîl hemî okey. Tiştê duwê ew jî ku piştî me ev çanta kirî ez zîrektira li hatî ku bitlê avê hemî gava digel min bîtin. Wekî dî heke ez çanta biçîk rakim ez zî bi zî rastî bitlê avê narakim. Ez hema dikirim û berzed bîtin hinde car rojê du cara bitlê avê dikirim her berzed bin. Me piştî ku me ev çanda kirî ez dîrektira lê hatîm ku ava min çante da bîtin em hemî zanîn av çend baş e em vexwin. So av jiyan e. Tiştê dî yê ku heke xwe çanta min a biçîk bît û cî nebî jî ez dikeme di berîka xwe de ya çakît yan jî berîka pantalonê dikeme di berîka yekî de ku digerme bîtin ew jî charger yan jî şehna mobîlê. Wan em hemî dizanên iPhone çi bûna te gotin bo hindê ku şehna wê hema difirîtin. Ê car ya min ku ez gelek kar tînim û gelek şûra xwe li ser dikim. So charger hemî gava af min û hemî hemî gava af min û heke min nebî jî ez ê xelkî dizim. Min tewceyê qey. Kek ye hin tiştê te de mirov hizir naketin. Ew çi tiştê diye ku hemî gava çanta min da. Cizdank of course hemî gava digel min. Û kîn bînin cizdanka min geleka biçîk e çimku axleba ev çanta ez rast dikim gelek biçîk in. Ji ber hindê jî cizdanka biçîk min kirî da ku ez bişêm keme tu çanta biçîk jî da. Di vê cizdankê de çi tê de qisek ne. Karta temrîna, karta banqê, hindek hîrde û mîrde. Ew werkim digel şino pisyar kin dibêjin ka ev e çi brand e ev cizdanke çunku berî çendekê min tasîrek kiribû di Instagram de ez dibêjim geleka pisyara min kiribû min cam dabû bes her hindeka pisyar kiribû. Ev e branda Marc Jacob e min şinîka kirî. Ez gele hejê dikim çunku ya biçîk e û ya hendî ye û gele cîna girîtim. So yeah hemî gava diyar min. Ê sekêne ka next çiye di vê çante de? Perfume. Hemî gava digel min ev ya Versace Yellow Diamond. Min gele gele perfume tên bes pa ev êk şwe ku çi cara şima xilas nabît. Çunku geleka fresh e û. Bo mîtînga çêdibîtin, bo xweşiya çêdibîtin, bo rojane çêdibîtin. So parfûmek hemî gava digel min, êka biçîk. Û hemî tişt ez nike nîşan got dem yanî rojane eger çime dikan ekem çime çi zaf min nînin eve. Eve baribtirê tindên heke meselen ez çend saeta ka bizanim dê derkevim min çime dikirin me xar şûl kem ez vê çantayê gel xwe bem û ev tiştê tê de. Bes bo rojane hema cizdanka min û mobîla min af min that's it. Of course, of course blogger û youtuber hemî gava patrî û charger çi cara ji me xilas nabin. Ev e patriya kamera min a mezin e ya Canon û ev e jî patriya ewa nûke ez pê taswîr dikim her Canon e. Min em zanî car ku mirov taswîr diketin patrî zîka xilas bîtin. Ji ber hindê hemî gava extra yet full charge charged yê li nik min full charged yet full. Yes, hûn tê geştin. Eve jî krêma desta ye. I wish ku ez zîrektir bam bo krêmê desta. Gele carê çantet min jî da bes ez bi kar nayînim. Belkî belkî ez sibayê carekê bi kar bînim. Ew jî heke yek bîran bîn te ve. Bes axleba ya çanta min de hey. Okay. Êka wisa ya min ne çinku ez makeupê xwe fresh dikem bes bi aleba cara çi dibijne makeupêke wisa jî paleteke wisa af min ji ber xwedîkê heke ez hewce bûme ev e ji hing bîne powdereke xwe bes bi ji ber xwedîka wê bikar tînim. Next benîşte ez bi xwe gele gele benîşta kar tînim dixwim. Her şey dikem. So hemî gava benîştek herêf min hey. Hekif min nebî ced me xelkî te benîştek hebû min. Hemî gavan de keşî yê vêre da hey. Ev gelek bê ser û berim bû mesela para û karta û tişt wisa. Yani nivîsnaka hey jî bes tiştê min herêt hen yani were bê ser û ber. Ya dî çi ye? Patriye kadî em ez dikaneka patriya vekim çi dibêjim. Ev çend patrî min. Patrî û şehin me bim dişroke me şûle elektronîk elektronîk elektronîk. Mayê jî du lipstick in. Her duk jî of course maxtin û her dukê nixin. Ez gelek ji rengê nû dikim wekî nizanim. So ev êf min bes ez çi cara kar nayînim. Me barkê min snapê cad bînin ku lêvet min hemî gava hişk kirin û çi pê nîne. Bes heke bi çanta min bît hemî gava êk yan du lip products herê tê de. Okay, tiştê dîmayê çanta min da energy bar e çunku gele cara ez nagehim têşte bixwim ku ez derdkevim. Ê careke ez şûl bim, ez direng radibim û dikem axir çime derve. Yan jî heke mesela ez texîr bime mal û min evê derve zalî bixwim energy barek heriya çanta min de hey da ku ez Birsa da nemirim. Piçekê şekram çîte serî kad gele birsî bim. So um, yes. Ew hemî tişt bûn ez bêjim. Çanta min jî xalî bû. De xweş bû min ez bizanim ka çi çantangu de heye, çi çantangu de nîne, bi cihekên binî comment bikin ka hing çi tiştê gel xwe tînin ben de xweş bîtin ez jî bizanim û ez hîvî dikim ev vîdeo dilê hingû bîtin û heke dilê hingû bîtin thumbs up ew gereka pere bû bi vîdeoyê. û channelê min subscribe bike û channelê min ê cîr makeup jî subscribe bike bo beauty tutorials hek hindu bêtin û em dê heke xwedê hez kir ê ku dû vîdeo bêt bibînîn so çavên gulingû bît xêr biçin û dê ku dibînîn bye.